Malbateke bajarê Serêkaniyê Rojavayê Kurdistanê daxuyaniyek derbarê revandina kurê ji YPGê ve hatî revandin belav kir. û tê de daxwaza diyarkirin û eşkerekirina çarenivîsa kurê revandî ji YPGê dike. Malbata Cemûya bajarê Serêkaniyê di daxuyaniya xwe de daxwaz ji YPGê kir ku çarenivîsa kurê wan Hesen Cemû Mihemed yê di sala 2019 de li ser destê YPGê hatî revandin û taweke niha jî çarenivîsa wî nediyar e eşkere bike. Malbata Hesen Cemû Mihemed herwa di daxuyaniya xwe de daya zanîn ku kurê wan Hesen di dema êrişa Tirkiye û grûpên çekdar li ser bajarê Serêkaniyê rastî girtinê li ser rêbendeka YPGê ji aliyê kesekî bi navê Heval Dirwîş ji YPGê hate girtin. Bê ku tu daxuyaniyan domet ji aliyê YPGê ve li ser kurê wan were sepandin. Daweke niha jî çarenivîsa wî nehatiye eşkere kirin. Malbata Cemû got jî ku hewlên wan di naskirina cih û çarenivîsa kurê wan de berdewam e. Lê ew hemû hewl ji aliyê rêveberiya PYD ve hate red kirin û te alîkarî bi wan re nehate kirin da ku çarenivîsa kurê xwe nas bikin. û daxwaz ji rêxistinê navdewletî û mafê mirovan û hêzên hevpeymaniya navdewletî kir ku fişarê li ser rêveberiya PYD bike da ku proseya girtinê û bincavkirinê rawestîne û çarenivîsa kurê wan û hemî revandiyên li cem wan diyar bike. Di dawiya daxuyaniya xwe de Malbata Cemû got ku hejmarek dengên tomarkirî li cem wan hene û tê de tekez dibe ku kurê wan Hesen li cem YPGê ye û tekez kir jî ku ew ê wan dengan di nîzîk de belav bikin. Hesen Cemû Mihemed ji gundê Tiltewîliyê dikeve navbera Serêkaniyê û Tiltemerê de xêzandar û bavê 4 zarokan e. Di 11 meha dihaniya sala 2019 de di dema êrişa Tirkiye û grûpên çekdar li ser bajarê Serêkaniyê li ser mefrezeyeka YPGê li gundê Tiltewîl dema ku hewl didan alavên xwe yên çandiniyê ji gund derbixe û bibe cihekî aram me hatibo revandin û tevî hewlên berdewam ji aliyê malbata wî ve jî ji wî demî û taweke niha jî ku çarenivîsa kurê xwe nas bike lê taweke niha YPGê tu zanyarî li ser Hesen ji malbata wîn re diyar nekiriye.